Di nava rewşekî zehmet û bi dirêjahiya salekî giran de xwendekarên Rojavayê Kurdistanê xwendina xwe qedandin û ji bo hinekî keda xwe ji bîr bikin û dilê wa şa bibe, Tevgera Ciwanên Kurd li Dêrikê çalakiyek li dar xist û tê de jimarek ji xwendekarên ku bi pileyên bilind bawernameyên dozdehê wergirtî hatin rêzgirtin û xelatkirin. Bi beşdariya berekek ji rewşenbîr û mamosta û kes û karên xwendekaran ji hemû pêkhatan. Niha me xwest va hedeyan bidine tlabê bekelorya û sifê nehê ke tekrîm û dafeek in werne girêdan bi xwedina xwe ve û ev war warê we ye bi xweliya ax ve û gelek hicre hebû rastî zehmet bû me nedixwest ev hicre he çêbê ya di dûyî me dixwest zanibin em pişta wan inşallah di rojê pêş de meşrû'nî me yê gelekî pêşketî hene di aliyê tlabê camea de. Tevlî ku ew bi xelatê keyfxweş bûn û ken li ser rûyê wan bû, di heman demê de tirsa xwe ji bo paşerojê anîn ziman. Spasiya Tevgera Ciwanên Kurd jî dikin ser vê karê hinê. Mixabin me şehade xwe standiye jî em ê deynên mal de ji ber wez'ê camea ne musteqir e. Em nizanin musteqbelê me ber û kur ve çi ye û li Hesekê jî belkî hinek tilab dibin herin Hesekê jî bixwînin ji ber va rêxistinên weke DAIŞ û wa nahêlin tilab bixwestin ez nahiya keçika ve. 12 salê me em dixwînin. 4 salê dî înşallah em gelkî biêşin jî em ê tişta bi destê me werin teqsîr nakin. Mişkila ew da ne gelkî xweş in û heçî diçê yanî xûna xwe dixê destê xwe de. Îro bi vê xizmeta ew ê kêrî kêfxweşî kir dilê me hemî tilaba da û ez dixwazim derkevim dewleta bixwînim ji ber xwendinek tazetir ez bînim. Heyata camia jî ne zêde wesanî ye ji ber heyat li wî dê Şamê nexweş e. Û li Hesekê nexweş e. Mamê kur ve. Ez ke talibek me bi 12 sal em xwendin kirî û elhemdulillah elemetên baş in. Min 228 aniye yanî gelek furu'ê baş mir derketin. Lê mixabin ez dixwazim herim bes maliyê min ne misteed in min rêkine camia di vê wez'î de. Û bi rastî belkî madiyeta geleka ji wan nasemehên derkevin ji derve. Lê ji ber wilo me dixwest camieke mehellî vebê em xwe biçekî em dûrî em dûrî xwendinê nekevin. Ke nû şagir ke tlabek ez dixwaz ez dibêjim em naçin yanî ji ber vî zerfî. Kesûkarên xwendevana jî bê hêvî mane beramber paşeroja zarokên xwe û hêviyên xwe jî di levhatina tevgera kurdî de dibînin. Em kebab ev zarok me dan xwendin heya gihan bekelorya ji bo wê qene bikevin camiata û ewa de. Niha ew mecal me re nemaye hîdî zarok herin camiata bixwînin ji ber çimkî ew wed'ê aramî nemaye. Wed'ek nexweşî ye. Heya hinek diçine jî wextê diçin camia jî û destê mû ser dilê mû heya ew zaroka mû vedigerê. Çimkî hinkî wed'ek nexweş e. Tevgera me ya siyasî tev milê xwe bidê hevdû de ji bikaribê Wed'ekî pêştir û xweştir û misteqbelekî xweştir ji va zaroka re pêk bînê, ji ecyalê pêk re jî bînê û ji cîlê a niha re jî heger bileheqin pêk bê. Di bin bandorekî herî giran û di qonaxekî herî hêstiyar de xwendekarên Kurd xwendina xwe berdewam dikin. Xwendekarên ku îsal bawernameya dozdehê wergirtîn çarenivîsa wa ta niha nediyar e û pirs dikin kî wê li wa xwedî derkeve. Smaîl Elî, Ark TV, Dêrik.